Serokû oldarên derên Xristiyanan li Cezîr û Feratê biryarên PYD derbarî girtina dibistanên Xristiyanan red dikin û dibêjin ew yeknameyeke li dijî hebûna Xristiyanan li navçeyê. Roja 18 mehê li Qamişlo, Serokû oldarên keniseyên Cezîre û Feratê li dîwana Matraniya Siryanî ya Ersozeks li Qamişlo civiyan. Li gorî daxuyaniyeke ku ji wê civînê derketiye, di civînê de amadebûyan berfirehî ser mijara girtina dibistanên Xristiyana ji aliyê rêveberiya PYD ve gengeşe kirin û bi tundî red kirin. Di wê daxuyaniyê de hatiye ku ew dibistanên Xristiyanî rewayî û yasayî ne û ew dibistan nekemî dêran e û girtina wan dibistanan nameyeke metirsîdar e li dijî hebûna Xristiyanan li navçeyê. Derbarî hebûna alîna Xristiyanî di nav rêveberiya PYD de û pêkanîna rêkeftinan Serokû oldarên Xristiyana gotin ew wan aliyan nas nakin û nûneratiya keniseyên Xristiyana nakin û ew her rêkeftineke di navbera wan aliyan û rêveberiya PYD de red dikin. Beriya niha rêxistina athûrî ya demokratî gef û girtina dibistana Siryanî ya li Dêrik û Dirbêsiyê ji aliyê PYD ve bi tundî şermezar kir û got ew yek li dijî hebûna pêkhateya Siryanî ye. Li Kurdistana Sûriyê PYD dest daniye ser dibistanan û rêbazên xwe ferz kirine ku ew rêbaz ji aliyê aliyên siyasî û rêbaznasan ve weke rêbaz ne nerî ku pêk û adyoloçkirî serbarî nefermîbûn û îtirafê bi nav dikin.